Dewrane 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 dewrane. Ez hîro balûzêne xwe didimê çi xişme û çi bêtar e çi ecîb û haledanê goh wergoh giran e ketiye hukmê çend sala hatiye li serê miletê Kurdan e. Miletê Kurda kalan û pîra xortan û ewîla destê xwe berdan ji mal û dewrana giran e. Em derketin ji diyarê çayê kurmêj bi zorê topan û teyaran e. Me berê xwe daye deşta tatliqê mileto em rûniştên li binî çadir û konan e. Ez bal û zêne xwe didimê debara dilê rezî li vêrê nabe toze ecace kulxane bavo kulxane. Wê hîro di pê re tê zivistane sare berf û mij û dûmane miletî kurday xezane xwedê û me ne balgiye û ne orxane. Amanê. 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 Dilî milyane, dilî milyane, dilî milyane Loma ji dilî min î xurî kevir lê ketî nekin Hindir dilî min lawikî xelkê ya taqa kulan û derdan e. Ji dest kulan û derda va dila xemiliye mileta tev de baxçe û yayle û zozan e. Êne îro eweliya emrê min e, emrê min î çelî dikeve çel û yekan e. Ti mehiyê milawikî xelkê heye li axa gornan e, bes ti mehiyê milawikî xelkê tine li deştê tatliqê ciyê ereb û tatan e. Aman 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 ê oy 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 oy. Dewrane, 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 dewrane. Heva ne gotina min e, gotina bav û kalan e, di berê û paşê de dibin serî mêra çayê bi dûman e, şeva reş kela mêran e. Mera di welatî xwe de tim bege û paşe û siltan e, mera di welatî xelkê de mileto dibe êxsîrê hemû kesan e. Ji dilê min ê xwînê kevir lê ketî winê loma nekin wekî naka li bîr û balê min e ji bîr û balê min a rê. Ez derketim ji teka çayê lê nû ji binyaniya gundê me yo. Ez bal û zênê xwe didimê ji xerba hedûdê tirkan e ji şerqba hedûdê tatan e. Min got baba ez bi qurbana kanî heva newarê kurdan e ez yê stirê xwînê dibarînim ji her di çavan e. Ez bûme kor û kumkumî li berî dîwara cagê ban dikim dibêjim baba gidiya dibêjim anê. Ez ê serê xwe dînim delav û gêçikê mirinê qebra tenga tarî ez dê bimrim ji derdê Efrîn û beradê Aman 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 felekê beserê lê Wey bijî bijî. Ehmed tu bi xêr hatî. Tê mamoste Brahîm, mamoste Mihemed îro hûn mîvana xelika min ê stranê welat. Ji xwe stranê welat hemû rengê strana tê gotin. Bes ev strana te bi rastî jî kê hestê me re dilivînê. Yanî me re zane te li ser Efrînê û ew êşeka Efrînê û ew derbê Efrînê te tev di hundirê xwe de kelandibû û te kirî stran û derxistiye. Gelekî spasiya te dikim ku straneke bi vî rengî bi dengbêjî te karîbû çêkira. Bi rastî stranê çêkirina wan bi dengbêjî gelekî zehmet in. Belê temaşevanê me hêja xeleka me îro ji Efrînê, Şêrawa, deşta Robarya ye. Mêvanê xeleka min îro. Dengbêj û stranbêj Ehmed e. Ehmed ez dixwazim ev stran çawa te çêkir, gotinê wê te çawa berhev anîn, dema hûn ji gund derketin çi qasî zehmetî, ez zanim ana hûn koçber in li vê dekê, lê çi qasî zehmetî te dît heta te karîbû ev stran çêkir? Ev strane min çêkir piştî em ji Efrînê derketin me hev strane çêkir em pir êşiyan dest vê rewşê û me zor dî û me zehmeti dî û me êş dî. Û min distira jiyanê berê min distira û min hev strane li ser Efrînê çêkir. Efrîn Efrîn welatê me ye. Efrîn warê Kurda ye. Efrîn ne cihê Tirka û Tata ye. Efrîn welatê me ye, axa me ye, cihê bav û kalê me ye. Dema hûn ji Efrînê derketin çi tiştê wilo balkêş te dît, tiştê ku tu gelekî pê êşiya te çi dît? Em ji Efrînê derketin zor bû, zehmet bû, çetin bû. Welatê me bû, mala me, mala me bû, erdê me bû. Cû warê me, warê bav û kalê me ye. Ne warê Tirka ye, ne warê Tata ye. Dema hûn birê de hûn koçber bûn. Birê de çi guer çêbû? Qîr qîra zaroka bûn, jin bûn, hinek peya hatin, hinek ê telektorê xwe hebûn, hinek tişt tune bû yanî li çola wisa mabûn. Ev tiştane te dîtin çavê xwe? Min bi çavê xwe ev tişte dî, em meş hatin. Em ji gund derketin, em meş hatin. Zarokê min a çûçik bûn, min zarokê xwe rakirin û em ji gund derketin. Em bi girî û şîn derketin. Me mala xwe vekirî qapê hiştin û em ji mala xwe derketin. Me malê xwe û cû warê xwe ji xelkê re hişt. Zor bû, zehmet bû. Lê ew jî piştî 58 roja ji berxwedaneke ku di cîhanê çênebûye. Yanî bi tivingan şerê teyara dikirin û şerê debaba û medfeya dikirin. Yanî ew jî kê berxwedana ku li Efrînê jî çêbû ne berxwedanê ku saf çûçik bû. Rast e hûn derketin dest piştî yanî berxwedanê ku kir dinya pê hesiya. Ev jî rastî ye. Em pir êş û kula venekin, em tişkî di guhdar bikin. Em dixwazin tiştên Efrînê jî guhdar bikin. Ez ê stranek didin ser Efrînê min çêkirî ez ê wê jî bêjim. Kerem wê jî bêje. Weyla delal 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 Ez bi qurbano law tu delalê. Hêla delala ez bi heyrana ez nizanim ketiye hukmê çend sala ez derketim jê teka çoyê lêlan ji binyaniya gundê me yo min berê xwe daye deşta tatliqê hege ez lawikî xelkê sibê heyanî bê barê li ser textê zêrî rûneve. La mileta Xwedê ke dîsa sebra me tê ye. Hêla delala ez bi qurbana di roga ji rohê Rebî alemê were biçempilî milawikî xelkê bigre wezne mîne. La min derîne ji vê zilmetê. Êca gelê hevala ma bila hûn zanibin heger hûn deşte tatliqê tevda li ser navî milawikê xelkê tabî û senedê kin di pê Efrînê rengî re ez nemînim. La bavo tişt nakeve bênê mera. Kemera di erdê darê dinê da çiqasê bigerê biftilê mera rabê rûnê bi têrê ezmana bê Law delal ez bi qurbano Law mileto tişt nabe cûwarê meraba. Êne dîsa di vê dalxê de li bîr û balê matiye mekanê bav û kala ciyê diz û ejdada. Korana deşta cumê gundê Bircê û Basûtê û Endarê ez nemînim. La mileto Xwedê kê bi gol û gireye. Tema çayê wek çayê lêlûn delal ez bi qurbano La la delal Xwedê kê jê bilindtir im Hege di vê dinê de şorik li dilî me ra keve Lê kaga reşel kira segî spî keve Ege tu wê lekê bi sabûna reqê bava Ferit bişoy neşoy delal ez nemînim La mileto wele ke qejê narey Anca heta mira serê xwe dine dela bûge çike mirinê qebra tenga tarî ez nemînim. Mira bi hese dibin axa sar dela bisitirim oy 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 oy. Dengê te her li dinyê be. Ez dixwazim hinkî tu qala xwe bikî. Ehmed kî ye, kengî stranê dengbêjî got, li kê guhdar dikir, Di bin bandora kê de bû, di bin tesîra kê de bû. Yanî dema yek dest bi stranê dike, tesîra hinka, bandora hinka lê dibe. Em bêjin misilin ê hêla Cizîrê em bêjin bi Hemed Şêxo, Seîd Yûsif, Seîd Gabarî bi wan bandor dibin. Efrînê Cemîl Horoyê, Elî Ticoyê, Ednan Dilbirînê, Adîkê û gelekî din. Tê dema te bi stranê te xwest tu stranê bêjî bêtir tu dixwest tu wek kê bibêjî? Destpêkê ez min distira ez biçûk bûm zarok bûm ez diçûme zivistanê medresê sefî çarê pêncê min dixwand min di medresê de distira. Ez biçûk bûm. Meraqa min ser kilama hebû û Xwedê rehma xwe vê varê lê ke Elî Tico, rehmetî, Xwedê rehma xwe lê ke. Min stranê Elî Tico digotin. Misecel el cem hebû li mal. Min şirîta Elî Tico dikire misecelê û min guh dida ser kilama de Elî Tico. Tu çayê çend salî bû? Ê wele sefî çarê pêncê min dixwend yanî. Yanî dora deh salî. Deh salî, dew yek salî bûm. Li malê kes dengbêj hebû çawa? Teban malbatê me ê me gê em distirên. Bavê min distirê. Ez dixwazim tu wilo firej min re bêjî. Kî? Bavê te, diya te, xwişka te, apê te, pismamê te, navê teva bêje. Bavê min distirê. Bavê te distirê. Birayê min distirê. Apid min distirên. Em malbat heme em dengbêj in. Hûn dengbêj in. Em heme dengbêj in, em gi kilamçî ne. Ew stranê gi digotin, te ew ezber dikirin? Ne zêde na. Ne zêde. Bes min guh dida ser kilamê de Elî Tico, min çi hez dikir şîrîtê Elî Tico, min kilamê Elî Tico guhdar dikirin. Ana malbat te got tev di dengbêj bûn û ji hunerê hez dikirin. Rast e. Dema te dest bi stranê kir û te stra te çû, baqî te çi ji te got? Diya te çi digot? Meselen ew malbata te yê dengbêj çi ji te digot? Digotin dengê te xweş e, bistrê yan jî digot te dev ji xwe bikare her alîkî? Na, bavê min ji hez dikir ez bistirêm. Hez dikir ez bistirêm. Dixwest ez bistirêm û ji me hez dikir digot bistirê yanî rind e. Bavê min bi xwe dengbêj bû, apê min dengbêj bû. Malbat gem dengbêj bûn me distira. Bi rastî em em çûk bûn, em gî wana çûk em elimîn. De em adê me yanî li gunda wextê miriyek dimir nabe tu saz kî, nabe tu daweta bikî, nabe tu tiştek bikî. Ez ev çûk bûm min dida tembûrê mereqê min mekine hebû. Malbetê min gî min re şert bavê min rehma xwe lê Xwedê lê bike digo kurê min bidê ez mirim ser Ser tirba min tê bi tembûrê dî. Ser gotina Ehmed yanê rastî. Yanî hin qasî ji hunerê hez dikir. Qasî jê hez dikir digo lay min daxê em mirim ser tirbê min tembûrê de. Te ka ji me Ya. Wax lê nedo nedîme wax lê nedo nedîme Sibê del te gerî. digerîme sibê del digerîme. Bê êsir û girîme we bê êsir û girîme. Çav reş û sîng spî me we çav reş û sîng spî me. Bi lêwek re dergistî me bi lêwek re dergistî me. Darê dinê gerî me li darê dinyê gerî me. Tu bi xwe zanê ez kî me û tu bi xwe zanê ez kî me. Xortekî şêrewî me ez xortekî şêrewî me. Goçberê Helebê me û goçberê Helebê me. Şehbayê rûniştî me li Şehbayê rûniştî me. Wax lê nedo nedî me, wax lê nedo nedî me. Çi dewran ew çi deme, çi dewran ew çi deme. Ez birîn te melheme ez birîn te melheme. Seb xatirê eşqa te ez şivane bavê te me. Wax lê nedo nedîme, wax lê nedo nedîme. Li hewşa we rûniştî me, li hewşa we rûniştî me. Bi qewl û resûlê Xwedê û yarê we ez xwezgîncî me. Wax lê nedo nedî me, wax lê nedo nedî me. Ez hatim te bibînim, ez hatim te bibînim. Tez nebirim nekirim, tez nebirim nekirim. Eşqa te ez kal kirim, eşqa te ez kal kirim. Wax lê nedo nedîme, wax lê nedo nedîme. Sibê de lê gerîme, di bir bang de lê gerîme. Bê êsir û girîme lê û bê êsir û girîme. Xortekî Efrînî me lê ez xortekî Efrînî me. Goçberê Helebê me û goçberê Helebê me. Wey bijî ev stran a govendê ye. Govend li ber tê. Ez dixwazim pirs bikim li Efrînê li cem we Efrînê taybet çiqas govend hene? Nimûne ez ji te re bêjim Bakurê Kurdistanê tu dire li Qersê rengekî govenda heye. Diyarbekirê Amedê rengekê, li Ruhayê rengekê, li Êlihê rengekê. Te herî Cizîrê li Qamişlê, Dirbêsiyê, Hesekê, Serêkaniyê rengekî wan ê govenda heye. Mesela Kurmancî yê Şêxanî ye. Tu dire alî Dêrikê tu dibînî reqsek wan ê taybet pêçerî heye. Li ber payîzoka û solyoka û li ber govendê stranê botanî govend dikin. Li cem we li Efrînê em bêjin Şêrava heye, Şiyê heye, Cendirêsê ye, heft navçe ne ne. Govendê we teva wek hebin ya her herêmek govendê wê hene. Ev strane li cem Efrînê em vê re dibên stranê berçepkî. Berçepkî. Ev govend e ne? Ev govend e berçepkî em vê re dibên stranê berçepkî. Û ev kilamê Nedîmê jî bi xwe kilam hebû berê. Yana kevin bû hev kilame min ecer kir. Yanî gotinê hindik bûn te temam kir. Rast e. Erê. Berçepkî erê. Brahîm ez xwazim ji te bipirsim tu li saz dide. Çend govend li Efrînê hene? Bi xwedê govend pir hene. Şêxanî direqisin em vê re seyranê vê re dibin. Li gor ez zanim 26 govend li Efrînê hene. Em bihesibînin, em bijimêrin. Ê nizanim yanî min pirs kirî dibê dora 26 govend. Ê pir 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 nav dayî Efrîn govendê Efrîn bêlî ye giranî giran dîlan giran merî mezin dikevê ser serî govendê hemû hemû cem merûf e reqsê hemû direqisine. Em karin guhdar bikin hemû. Em kanin. Tu zanî bêjî strana hemû. Em wê stranê guhdar bikin. Ev a govenda giranî ye. A te jî a çepka bû ne? Berçepkî. Berçepkî. Ev jî giranî ye. Ev tê naskirin Efrîn bi vê govendê. Bi vê govendê. Em guhdar bikin. Law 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 Hemmo Law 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 Hemmo Şêrîn û law pismamo Şêrîn û ti pismamo Rih û canê min cemo Rih û canê min cemo Hemo hemo xortê Kurdaye Lawik xortê Kurdaye Fişel were b'ebeye Fişel were b'ebeye Simêlê direş badaye Law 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 Hemo Law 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 Hemo Hevalê me kameravan jî li pêş kamerê govendê digirin. Efrînê ne dema saz lê kevî ya zirne lê kevî nikarin xwe bigirin. Bi rastî jî zanê taybetî xelkê Efrînê heyê pir ji hunerê hez dikin. Pir ji muzîkê hez dikin. Çawa muzîk lê ket hevalê me li wê dike destê xwe û govenda Efrînê kirin. Efrînê çifte têlê çifte têlê me bîr kirin çifte têlê jî Em ê ana ser wan jî biaxivin bes em ê rabin Ji vê de rabin em ê cihê xwe biguherin, em ê herin cî di û em ê berdewam bikin. Kerem bikin em bi hev dûr rabin. Em herin. Belê temaşevanê hêja em berdewam in li ser bernama xwe Stranên Welat ji Efrînê Şêrawa Deşta Rûbariya. Efrînê ne tenê ji sazê û ji hunerê hez dikin. Efrînî ji tiştê xwe yê kevnar jî kê nagerin, lê xwedî derdikevin. Dema mere derbasî mala Efrîniya dibe tim odak wan bi taybet heye bi wan tiştê bav û kalan dixemilînin. Ji çira bigire heta kildan, rextê, çoyê yanî tu çi rengî bixwaze heta ev radyên ku anha yanî tu karê bêjî gelekî zehmet dikaribe radyo ki vî rengî. Her wiha karê desta yê dayika yê bapîra tim li cem xwe dihêlin wek bîr anîn. Ev jî kê bi rastî tişkî gelekî balkêş e Ehmed. Yanî tenê ne huner li tiştê xwe yî kevnetor jî xwedî derdikevin. Ez dixwazim ana tu tişkî kevnetorî ji min re bêjî. Yanî straneke Efrînê ê kevn. Mîna Zeynebê bê, Cembelî bê, tişkî wisa. Tê çi kîjanê ji me re bêjî? Ez ê strana Meyrema Mihobegê Wan bêjin. Kerem, em ra. Taybetî ke Efrînê heye ke eşîrtî lê tune. Ew bi xwe eşîr lê hene lê li wan qet li eşîrtê nepirsî. Ew çanda we. Nimûne em bêjin Dimila li cem wan hene. Dimila bi xwe zazan e. Yanî zimanê wan tenê yê. Rengê din jî hene. Em bêjin Kurdê me yê Zerdeştî, Êzîdî jî hene û ê Bisilman jî hene û li mabata wan ê Elewî jî hene. Çi cudabûn di nav çanda wan de yê? Yan jî tev di Efrîn e. Efrîn e niha çanda me her miletek çandê cilê xwe bêli dibe ji ku derê şêrewa te got şêrewa şelwar te dî te dî cilê kurdî lê heva tê zanibî heva li Şamê yekî tu bibînî bi meriyê kibdî te keve bê Kurdî bi te re denka. Ji te rind te nas dike tu Kurdî çanda bi jilê te. Ew şêrawa. Ew şêrawa. Baş e em bên şîyê çawa yî? Ew jî eynî şerwa li xwe dikin. Ew na ne niha na wa vê demê em tê de ne ne wekî şêrawa Kurdî li xwe dikin lê belê şêrawa Boşqa ye yanî bêli dibe. Yanî gelek rengê çandê di Efrînê de hene. Erê. Dibe ewne li şiyê li derot bajara de mezin bûne çîşkê yanî Modern bûne. Moda derketin an çîşkê. Govendê we jî wek hevdûn yan cuda cuda dibin? Govendê me Efrîn kî wekî hevdin e. Wekî hevdin. Wekî hevdin. Lê nermendê me stirma îndustrînî yanê giştî çi gund hene çi der hene nermendê me kîjan e li wan de hatine hazir dibin. Fer rengê xwe gi dibine yek teqrîben Efrîn bêlî ye reng. Wextê te got hemû hemû gi nas dikin govendê hemû. Ehmed em ê çi guhdar bikin ji te? Ez ê kilama gidî bêjim kilama Hemê Hacê. Hemê Hacê. Kê gotibû ev stran berî? Walla ev strana bi xwe kevn e yanî. Hunermend bi Efrînê ez dibînim gih didine vê kilamê. Ay dewran, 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 ay ay dewran, hemo. Ela hemû heyran bila sere sibe da li berê birbangê xweş be şên be binyaniya gundê me ya law çîme zine. Serê min bi qurban û ez ê bal û zêne xwe didime tema hareteke sere law yekê li bine. Hemû heyran bi heqê Xwedê be kesî xerîb law qetê tine. Hemû qurban şevê çûnê ez ê di mala xwe de bûm di nav yataq û ciya de di xewa şêrîn de bûm. Ez bi qurbana hemam xewnêk xwe dîbû lat berat berat. Mi dî destigî sarî cemidî di ser sîng û berê mi têli rebena xelkê ra law law hema wî tim di gere. Min çavê xwe vekir min dî heme hacê tekman kile çavê keke nûre ketiye hukmê hefsala ji seferê gawirê gor min zaflan ziwayê ay hema wî vede gerem were ay dewran ay dewran ay devran ay devran ay devran Lala sivikê gundê Qênterê hemo. Stran xuya yê a Efrînê ye yanî qala gundê Qenterê dike û qala hemû ev strana Efrînê ye lê zû dihatiye gotin bawer dikim ne? Zû dihatiye te jî ji devê kê girt? Wala ji hunermendê Efrînê gidî. Te ji hunermendê Efrînê gidî. Ana Strana pir li Efrînê û bi nav û deng yanî dibêjin strana Efrînê Zeynebê. Zeyneb e. Zeyneb e. Ez ê ana xatirê xwe bixwazim û ez xwazim dawiyê jî tu dikaribî ji me re Zeynebê bêjî. Li ser çava Zeyneb. Wê gelekî baş be. Belê temaşevanê me hêja em hatin dawiya xeleka xwe ji bernameyê Stranên Welat. Ji xwe bernameyê Stranê Welat hemû strana li xwe digire. Yanî gelek caran mêvanê min stranê dengbêjî dibêjin. Hin stranê şoreşgîrî dibêjin, hin ê evînî dibîn. Yanî hemû rengê strana li welat di vê bernameyê de tê gotin. Mêvanê xeleka min îro ji xwe stranbêj û dengbêj Ehmed bû li ser sazê, mamoste Brahîm bû li ser derbokê jî mamoste Hemed bû. Sipas ji wan re ku îro bûn mêvanê me û ev xeleka me bi wan xweş û geş bû. Sipas ji bo ekîba Rojava li Şehbayê, Cîhan, Gulê û Rodî li ser kamêra bûn. Spas ji navenda Tev Çandêr li Şehbayê ku van bernama ji me re amade dike. Spas ji bo her kesê ku arîkar bû me re di amadekirina van xeleka bi Doktor Azad bi yan jî kê Mamoste Ehmed bi, Mamoste Brahîm bi. Gelek spasiya we dikim û spas ji bavê Elî re ku ev jî îro ji me re veqetand. Me karîbû bernama xwe lê çêkira û ev tore û çanda kevnar ya Efrînê jî we bi çavê xwe dît. Heta vê gavê ez xatirê xwe ji we dixwazim hêviya demin xweş, geş û azad û bi roja ku ev bernamê me li hundirê Efrînê, li Qenterê jî çêbibin û li hemû herema li ser Sûlavkên Meydankê jî û li Gemrûkê û yanî Efrîn bi xwe tev diguhişte. Ê min bi xatirê we hûn û mêvana û strana dawiyê me Zeynebê jê xwest ji ber Efrînê bi strana Zeynebê tê naskirin. Fermo mayk ji te re tu mêvan. Were lê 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 de lê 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 Zîno zîne bê lê. Dîsa lê lê tekra lê Ji birîna vê derman re lê lê Ez ji ber te ve bimirim lê Zeynebo men were zêde zêde li pêş nezerê vê alemê Zeynoyî. Ti zêde zêde hicûma me de ser ve dilê min î xûnî kevir lê ketî Zêneba me. Qeyne dilê min kurav û polatê çîne ye Zênebê qeyne kevire oy. Lê Zêneba min ê bi heqê Xwedê bê parî goşte Zêno kasek xûne lê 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 ez kudarim lê oy. Zêneba min e bes e tel do bira mil do biray E nizanim dîro erde darê dinê de te ji mila wekî xelkê xêr e tu ra bi ra ji min re dişînê tehdîda oy. E nizanim te ji mila wekî xelkê xêr e tu ra bi ra ji min re dişînê tehdîda Zênebê gefan û giray. Bi heqê Xwedê be win cinsê hewan e wina bêline we li navê wey bi ra. La gundo la gundîno Gerek e di vê dinê de her însanek me re destê xwe bi ser dil û dîn û demîrê xwe de Zêneba min. Me re di vê dinê de zanibe çî tehl e çî şêrîn oy. Me re ji hev dibe qetîn e zistan û avîn o Zêneba min. Tel do bira mil do bira bila serî vê varê ji hedûdê Tirkiyê hetanî bi hedûdê Kurdistanê ne bila mal û mewalê mala bavê min bazê neba min tema berê di navberê çavî me tê de tine lê lê Min ê qelengî te bêjmirta bi heyret baxça û zeytûnê lê bi ser de koma zêra. Were gule min lawikî xelkê kezê neba min tirsê çeke eybê ji dinê rakey. Destî xwe destî min lawikî xelkê ke tema til ber dilî min buhaye zênot pir şêrînê zêne bê ti şêrîne. Em ê serî xwe rakin berê xwe bidin diyarê çayê kurmê welatê me Efrîne lê de lê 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 ez ku verim lê. Were xwe mede ber barî aşiqa, barî aşiqa giran e zêno lê ez bimrim lê oy oy oy.